Navê min Newroz Edo ye. Berdevkê Yekîtî Jinên Êzîdî ye. Em niha haliyen meblexek musaedet ji me re ji Ewropa hate ji Yekîtî Êzîdî Ewropa ê Sûriyeyê li Ewropa rûniştine û Yekîtî Jinên Êzîdî ji me re hatin. Em niha di malê Êzîdiyê de em belav dikin ser miletê xwe yê Êzîdî taban bi tesewî gor meblexê ji me re hatî me teqsîme ser milet kir. Em niha li miletê xwe bela dikin û bi kul memnûniyê û em spasiya ji bo hev miletî ge teberruê ji me re şandî em gelek spasî wan dikin û em bi hêvî ne em tim bi hev re tewasol bin el hilwe û el murre li enê hev tişte mediyen û menewiyen moralê însên re dike. Tedî meblexê ji me re hatî 9000 euro bûn. Gor wê meblexê me li miletê xwe xist li vi derê hindir Helebê teqrîben 600 malî me derdikeve. Ê me teqsîmê ser milet kir.